DAIŞ'ê hov û qirêj. Bi helkefta hatina Cejna Remezana Pîroz, hejmarek ji leqê Komelgeha War City yê Parta Demokratîk Kurdistan Sûriye bi serperiştiya Hiyam Ebdurehman, endama Komîta Navendî, seredana Mehwerê Eskî Mûsil û Meqerê Hêza Yek yê Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê kirin û hatin pêşwazîkirin ji aliyê Eqîd Bedil Bendî ve amirê Hêza Yek û hejmarek ji efser û endamên Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê. Di seredanê de Leqê Warsîtî Cejna Remezana Pîroz li tevaya Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê pîroz kirin, tevlî bêdengiya wê bi sedema kareseta bajarê Hesekê û tevlîbûna yek ji Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê bi navê Danyal Hewas Mehmûd di nav refên pakrewanên Kurd û Kurdistanê de. Em ji we re tekez dikin ku em em ê dayikê şehîda bin, em ê xwehê şehîda bin, em ê soz û peymanê nû bikin li ser destê we, li ser destê cenabê Serok Kak Mesûd Barzanî ku em ê mênin wefadarê vê xaka pîroz. Çi dema ku welat bakê me, em ê bêjin lebbeyke summe lebbeyke ya wetan. Li nala min a rengîn, çi şêrîn in rengê li ser, kesk û sor û zer û spî, roja di nêv kirine peyker. Ji her alê xweşiktir e di cîhanê da seranser. Seredana malbatên Kurdistana Sûriye di nav pêşmerga de cihê di rehetiya wan e, di hemî deman de û nemaze di rojê cejnê de. Lê di vê cejnê de taybetmendiyek wê hebû bi sedema şehadeta yek ji pêşmergên hêza yek. Ev cihênatînê cihê pêşmerge û xwegorîkerên xelkên Rojava ye û hevçeper û hevwaldostên şehîdê bira Şehîd Danyalî ne. Yê ku pêr êvarî xatra xwe ji van xorta xastî û ji min û vana û gelê Kurd xastî, qesta refa nav refên xwe yên şehîdên azadiyê kirî, ji wana jî 35 şehîd Şiyên hêza êkin leşkerê roj bûn. Şehîd Danyalê bira xatira xwe ji me xwest û êk ji me kêm kir, gehişte karwanê şehîda qesta hevalên xwe yên xwegorîkerên azadiyê kir bo şehîdê 36 ê. Gelê me wextêkî em li cem xwe dibînin, bi atîfa xwe, bi rihê xwe, bi mejiyê xwe em bi xwe re dibînin. Em zanin kî em ê di rêkî gelekî rast de dimeşin û înşaellah serkeftin wê ya me bê. Hevalên ku digel Şehîd Danyal de bûn, di sengerên berevaniyê de xwe dibînin projeyê şehadetê û ew ê berevaniyê bikin ta nuqta dawî ji xwîna wan ta ku gelê Kurd bi azadiyê şa bibî. Her pêşmergekî çûy nav me, em hemû ew in, em em Ehmed in, em Tîrêj in, em Danyal in, em spasiya we hemû ka dikin û em hemû can fîdayên vî vî welatî. Helbet nûke em ê wacibî de û morala pêşmergeyî zor zora fûl e û em cejna xêzanê şehîda em ya pîroz dikin taybet ya Serok Mesûd Barzanî. Em kêfxweş in, kêfa me gelek hat ku hatin vêrê. Hizba Partî Demokratî Kurdistan ji Domîst hat vêrê. Em gelek kêfxweş in, mûnarê pêşmerga jî bi wan bilind bû gelek ku ew hatin vêrê niha. Cejna Remezana Pîroz cejna hemû misilmanên cîhanê ne. Lê di nav pêşmerge û penaberên Rojavayê Kurdistanê de cejneke bêdeng e bi mebesta kareseta bajarê Hesekê û şehadeta şehîd Danyal Hewas Mehmûd. Ji Bindava Mûsil, Cemîl Osê, Ark.